Dinya li wan re nema. Li me re namîne. Dinya ji Adem re nema. Erê, li Adem re nema, li Aybekirê Sedîq re nema, Osmanê Nûranî re nema, li Hesen Husên re nema, li Hezret Elî re nema, li Hezret Umer re nema, li Ayşê re nema, li Hezret Hatîce re nema. Em baş dikin. Destê te baş ke. Em heqê xwe helal ke. Xwedê ji we razî be. Îr destê we ramusî înşellah. Selamun aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Musulmanê ezîz e ku niha li ser ekranê xwe ji vê sohbetê me re bûnî mîvan, wingî bi xêr hatin, ser sera serçava hatin. Ez vê gavê li Adiyamanê, li navça Kextê me. Mîvanê me ta min e Bedriye me. Ez çawa bûme mîvanê wê, ez carê wê we fehmkirin bidim. Beriya du sê meha berê û telefona min lê ket. İşte aremîş kirin, got li vê derê ana Bedriye hey, guhê didê ser sohbetê te, hez dikê bi te re bipeyivê, bi te re şorê bike. Me bi hev re şorê kir, ê ana Bedriye nasîb e ya, duhê jî du neqla aremîş kir, ez ne musaîd bûm. Îro jî ez li ser taştê bûm, aremîş kir, Salehê min, kurê min, min got anê destê te maç dikim, got kê kîja xwerî min biwiniye, berî mirinekê em hev bûnin. Elhamdulîllah Xwedê kire nasîb, em jî ji gundê xwe rê ketin, hatine Kextê, me Meta Bedriye dî. Tabî niha got çi hûn Metê Bedriye diwinine, heya vê royê min jî Metê Bedriye nedîbû. Me nizanbû em dikê herin, însaneke çawa li qarşiya me va jî me nizanbû. Heya ku niha em hatine vê derê, qonim ji me re şandin. Em peya bûn, ez û birayê min ê ku niha qamerê kaş dikê Cemal. Em peya bûn, me dî pîrek berve me hat, ez çûme cem pîrê. Min got ana pîrê tu meta Bedriyeyî? Got na ne Bedriye me. Allahu Ekber. Ecew ne hewe. Ecew ana Bedriyeyê xwe şaş dikiye, nas nake. Got tu kî? Ê min got wextê got min nas nake ez kê na çawa xwe pênaskirin bidim. Min got Xwedê zanê va ne ana Bedriye em yaxlî şatin. Belkî ana Bedriyeyê jî haşê anê Bedriye hişê xwe darin têne. Yanî ez di werga hinekî di xwe de sar bûm ketime şoqê. Yê ku ez li pişt xwe vegeriyam min dî maşallah ana Bedriye destê xwe radikiye Salih, Salihê min, aha min got ana Bedriye yane. Em hatin Xwedê jê razî be maşallah zimanekî xwe yî nerm, dilekî xwe yî germ heye. Bi nedî ez bûme kurê wê, ew jî bû diya min. Xwedê Teala li axîretê jî ku em ji kê hez dikin destê me bigihîne hevdî înşeallah. Zêde şorê dirêj nekim, li kextê mîkrefon dirêj e ana Bedriye kim. Ana Bedriye em berê te nas bikin. Emrê te, zarokê te, peyê te. Xwedê li te yê razî be. Emrê me nîzîka hefteyê te bê. Solê min çûk lê xistine qurba. Taze kurkê mê zewicîne, gêl mala xwe ne, kurkê xwe ne. Xwedê we girs tor bike, wan jî bike. Xwe rewtanê rûy dinim, vana xwe niyê mal lawkê tiyê min e. Min îdare dike, Xwedê lê razî be. Yanî pir biha nake. Yanî xaniyê te xwe tune ne, tu di kîrê de rû dinî? Erê, erê wela, ey kerê me. Xwe re îdare diweşte, kurik kirê min didine. Dê wer talbi me jî qurban norim. Vo jinko lokê min ê gir e. Xwedê lê riziya, Xwedê stor bike vo jinko, vo key li vir e. Ê qedro min dike, qîmeta min dike, te îkramiyê min re dike, ez di nov de me. Yanê ez pir nême jûr. Nonê me we, şîvo me we, te diye ciyê min ê rokê, ciyê min dîne. Min dibe textûr, Xwedê lê riziya, Xwedê kurikê wê stor bike. Xwedê birê wê, bavê diyê wê, Xwedê pixêmber li geh roziya, li te jî roziya. Maşallah yanî bûka te xizmetê te kî diwinê. Ê Xwedê bûkê wanî xêrli nasîbê her kesekî ke. Ê lokê min jî heta zi xotirê min neştine, qîmeta min zanin. Xwedê li geh rozî we, Xwedê li oyla min jî rozî we, qûce jî rozî we. Gel min hez dike, Xwedê jî li wan bike, li te jî bike. Xwedê tole şal li me me li hir di dinya jî Hevalê te me pirs kir te got hevalê min 5 sal in rehmet kiriye ne? Herê 5 sal e. Ê te Xwedê zarê te got te got çar jin jî hayne. Çar jin hayne. Mêrkî mêr tişta giya dike. Mêrkî mêr dike. Mêrkî mêr dike. Î nêr nikane. Herê wela. Te dê Xwedê meriv mecbûr e tişta neke qurba. Sawa laka wî hin nede wî û elhemdulîlah bi ê me bi ê wî niha ne. Xwedê li gey rozî we. Yanî çar pîrek hanî neh zariyê xwe hene. Herê wele, herê wele. A ir rind in. Her kes kî li mala xwe ye qurba, xwe re dişixulin. Mîna ke divê a li karê xwe ne, tiştê pîs nakin. Xwedê li oyla mêrik jî rozî we, va kurkê tiyê min ê ke tedê bav miriye. Xwedê lê rozî we. Erê ê anê, anê van naskirinê te û min çawa çêbû? Law xwe re me tem teze heye qurba. Min televîzyonê ez çûm Gergerê qurba. Keşkeke xwenga min hewî. Got divê înternetê de gune ye. Got te nemê dikiye, te xwe ribana Xwedê dikî, te îlahiya divê. Got ev vê jî tem dûte, vê bîka min jî dûte. Got mekeve înternetê lê me nezim me xwe li tiştê rind dinerime, li tiştê pîs nanerime. Elhamdulillah. Paşê wê keçika xwe got min got niza çî ke ha. Weke tu teze ew dikî çi ye niza min. Erê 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 YouTubeê. He YouTubeê. Got ev vê te re vekim. A vekir qurba a min nerî ke sê sal in ez guhdime ser van. Maşallah va sê sal in tu min nas dikî. Erê welle baba. La min li kê re me digot ê me berê vê re la got me hevê wekî min î li Urfê ye. Got me ka têlekem got bere nimroyê min kir got ez nimro wî nizame. Ê me çir kir çir nekir axirî me hinek em meraq li me edê me Xwedê kînga pê re min xeber dana. Rûkê lokê me hate viro jinka xwe ve la mo ezêrê me bûy Xwedê ve law vê nimrê min re hika. Ta ewa nawa haje wele kir ta cawat da. O şukir Xwedê re o ez qûnişmîş bûm lawik bûy o min têle te kir o me hev di nos kir em li wê dinê ji hev di nos kê te jî lawikê min. Ê te îro telefon kir min got ez ê werim te got na na tu nêyî. Te çima wer got? Ê min got îşte min digot te nêya min digot dûr e te rê nînî min digot çi zanim min wer digot ê min meraq kir min digot elam birwar çoyke min vexa Elhamdulillah Xwedê umeta Muhammed Gilbala tofana storike xûcê me bavê me kekê me Xwedê kurkê me jî bike û îla me jî bike Xwedê me li axretê fedike. Amîn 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 anê pekî win tabî em bêjin hêwi tema hêwiyê te hewin çar pîrekê peyê te hewin we çi kar dikir çi şixul dikir gêçim çawa dû. Hin de çûn hin de hatê taze xwasiya vê heye a lêwike ha yanê diya lêwike a dîsa çû mêrkî dike di zarê xwe bûn ew jî min min tene yanî hêwî hêwiyeke te çû zewicî mêrekî dikir. A dîsa em ser hev diteritên em qîmet hev zanê elhamdulillah em xezayê nokê em mirkê nokê sew çar rû dinya va te diya ne rind e yanê merê xirawiyê bike ne Meriya dilî hev neşkînê. Tabî tabî bava. O xwe re elhamdulillah işte em nimênga xwe dikin yanê me nexwendiye jî me misafir jî kirê rê me qîmetê Hîsên zanewî te diya em newre pir re hesûda pîse xirawan jî Xwedê şewe giz toroka me jî ka me pa jî xwedî dikirê qurbana Muhammed Salih me salekê me penîr çêdikirê penîrê me bê textûrê mala tiyê nediçûn. Me 550 kîlo çêkir. Wala me divirê ba dosta jî dostê me jî hewîn hevalê me jî hewîn navê qûcê me hewî qurba. Em dişixulîn me destê xelkê jî digirtê elhamdulillah ge me riza xîrat axretê we qurbanê û em ê çi rû kişte teze jî. Te behsa lawkekî Urfali kir gava berê te got. Herê. Rûke me kirî min şorbe kiriye teştik şorbe pas pir. Şorbê dê ne? Pas pire mihine bizinin mangene. Omrî yek hat. Hat ke barê te dî sentetîk hewî. Kincê sentetîk e te dî te nedî e nizan baba. Ke ûlîya pîceme, ke wir rûçkî vemiriye, ke pirçinoskî biya, porkî mirî zerikî li ser e. Ke gundê 400 mala li Pilêşiye, bax başi pêrdê. Ke kesekî qebîl neke. Mo were were qurban. Mo te kî te lokê qerçûnî tê gewndûnî. Go na anê, go el Urfê hatime, go dê mariye, go e dame ger, go e çûme çend mala kesî qebîl neke. Go te nekay min qebîl kî. Mo li ser serê min, li ser çavê min qurban. Bira min çar sêwe ne, di dij yê min ê bira teva heq. Sêwe, sêwe ê tiyê te ne? Ê min ê, min ê qûjê me ne, hîn me nedane. He, he, ê te xwe ne. Ê hûrê. A qurban Mihemed Salihê xwe girt hanî me ew kir. Min kinc min cin danê ê ê keçik in jî ma te lawik te newîn kinc. Me nizim me li cîranan çûn hanîn me çi mîna teze kinc pirtinê. Me lê ke min wîne ke banî ke te çîmcek hey. Min ser ser çîmcekê de şişt qurbanê. Dinya li wan re nema. Li me re namîne. Dinya ji Adem re nema. Erê, li Adem re nema, li Aybekirê Sedîq re nema, Osmanê Nûranî re nema, li Hesen Husên re nema, li Hezret Elî re nema, li Hezret Umer re nema, li Ayşê re nema, li Hezret Hatîce re nema, li Hezret Fatme re nema. 104 pixêmberî ku dinê li kê re ma? Ê merî çi rike qurba dinê ho hatiye ê ho jî here. Şîreta te li misilmana bikî çi ye? Tiye çi şîretê li misilmana bikî? Xwedê şalimê bisilmana giş lehike, giya di rê rast ke, giya di rê dûr ke qurban. Ya Rabbî, şo Xwedê merhemetê di zikê we ke, hûn ge nemê xwe wike, hûn ge bazgûra Xwedê bin. Xwedê şalimê keçik lokê we giya setaro ke, malê helal bide, qismetkî bixêr bide, mal axretê fade kirin nede, mal ezê qewrê star bike. Mîna ke divê merê çi rike ji te dinya ho hatiye ho jer. Xwedê ê ke dinya xwe dergiş kiriye te bi nûrê cemala xwe, rehm û kerema xwe te yanê bi berî ser hevzê Kevserê te ava wan bidî berê wan bidî ceneta baqî. Qurba me ke kevî jî te re bên bava. Me gavî de me li ba xûjê xwe got gul ba kasî me er xastê de me de sê ro li pê eydê çûye qurba er xev nikê de wîm ez ê bawêm jî yanê vane me dî qurba de sê qenêl in bava yeka wire reş e yek qîra reş e yek wire reş e yek jî wir hîn diha wire sûr e lab di bin de av dikeliye dikeliye dikeliye. Hina vir e, sara li ezmanan e, reş e, mîna tenê ne, hin jî çîta sepya li sêrî ye, hina li vî pîne, hina li wî pîne. Em va melo gi em li derekê ne, ez bi jinkekê va jî me xwe da ber qûnçeke kevro, em li Wanê reş bi pê va jinana digiriye dê va ceheneme qurban. Dav pê digiriye davne cehenemê dê herê! Oho hişkî ban dikine. O qurba êreke serehata me û jinkekê. Weleka çi me Xwedê û dera tenê me got wê mûdikê me jî bavjinê min got vo ceheneme wanê sepî hatê em birin çûn min qurba hûnkê me ew ku da berin got em dikê we berê cenetê bi navê Xwedê. Xewna xêrê be înşellah. A qurba em birin çûn ez wê jinkê got me pê xwe di pê hev re kir û li vir ew kevire kûske kevire mîna akawana qurba a qulkeke haniye tê de a guxur li viran re got viro cenet e. Qurba me li ke ge kevrê almastê, ke ge hişnoye, ke ge çîçek, ke ge xîcile, ke av di nawa xîcila re tê. Welle ke çedê me. A min têle xûce kir tornê xwe. Got na na got heyro li ba kesî mewê. Got ê ke te got jî got ber elmî de dêv de we ber terîf ke. A iro min li ba vê bûka me got kerê min hal hêkata xwe hanî. Xwedê bi xêrê bigerîne. Elhamdulillah Xwedê mizgîn dayê te mizgîn. Înşellah înşellah ya Rabbî tu mizgîna xêrê kî. Qurbana te. Ê Xwedê şagir îslah bike me jî bike qurbanê Xwedê me pîs neke Adem rûke ew kem rûke here tu îmanê bidî tu îmanê bidî a tewîl te naxwaze tu îmanê bidî bira hin bir tiştekî min tune we wala em bêne çi qurban bira hûne xweş be bira ayla te xweş be qurban te pê li çavê min kir tu ser serê min re hatî tu jî ewladê min î ez wala pir te hez dikim yanê Qasî qasî ka li te dikim ew yanî wir belke li kurê xwe nekim. Destê te maç dikim. Xwedê te neke ber desta. Xwedê we întizar neke. Em jî bi hatina vê derê pir û pir kêfxweş bûn. Me tu nas kirî. Kêfê me xweş bû. Xulqê me fire bû. Her ya ka min got lê min were min got a hej dikim min îlohiya bê ej dikim min got gune ya. Ê qurba ma a îlohî ke hinda te bêm gune ya ma. Na na tu hinda me kanî bêjî. Tu jî lokê min î vo jî birê min e lokê min e. Îlahiyê me ku me na qemerê xwe girtiye ji me re yekî bêjî. Ha a no wê de bir bir kes lê nane re. Na tu erê tu ji me re bêjî. Ha te re bêje. Ê Xwedê li te roziye qurba. Erbana te jî vay ka tu hûn e. Ava jî erbana te yanî tu lê dixî. Erê xwe re yek cor ji te lê dixim. Erê. Ê maşallah ku me na girtiye ji me re bêjî ye. Xwe re ji a nizan pê sekra me tê. Erê pê sebrê te tê. Pê sekra me tê yanî wekî dine çi bikim a norim te dero perê ya tu xwe re büyük jî per ne li mala qurba. Ê Xwedê ji te razî be ana Bedriyê. Em bi nasbûnê te pir kêfxweş bûn. Tu pir û pir sax bî înşellah. Te ser çavê min re hatiye. Te ser serê min re hatiye. Xwedê te sitar kir. Te temî ser tekeranî. Xwedê Xizir hevalê te. Amîn. Li denê li axiretê te lokê min î. Înşellah. Înşellah em li wê dinê jî hev de bihûne. Înşellah ya Rabbî. Xwedê şah dehayê me li umeta Muhammed ve selat ve selam giya re hene. Xwedê tu giya sitar wekî, tu giya îslah wekî. Tu kasiya mansiz nekî tu dîharê bihara me de jî binerî. Keçika me jî qurba 17 salê zarê xwe tenê Xwedê lê were keremê. Rebbil Alemîn got çawa kêfê Hezretî Îbrahîm bi Îsmaîl xweş kir, kêfê wê û ê ummetê Muhammed got ê kê tune se. Kêfê giya xweş bike înşellah. Amîn qurba amîn dûra serê te bim û Xwedê şo kasiya mansiz neke. A diya va kur ku xwedî vî xanî heye qurba a jî va sê salê xwe re were yataxliye Xwedê şa lê dîhariya caya min e. Xwedê kefareta gunê wê kê Xwedê barê wê sivik bike. Wele amîn amîn wê sêwe xwedî kirin Xwedê şa pir newestîne aman siz neke deha pê roke qurba. Amîn. Xwedê serazî wê. Temaşevanê nêja misilmanê ezîz li kextê li mîvanê ana Bedriye wûn em. Xwedê xêra we jî qebûl bike, a wê jî qebûl bike. Înşellah em ê hîn însanê wanî şeba û nas bikin û bi we jî naskirin bidine. Rehme li dêyî bavê we bin, em ji we re dua dikin, hêviya duayê we ne. Bimînin xêr û xweşiyê de, bi xatirê we gişa înşeellah.